Ev camêra naskirî ye pûlan çêdike avaya ji bo te ye kek Zuhêr. Tu bi xêr hatî. Ev çi ne te ji me re anîne? Ka ji min re behsa va tiştê xwe bike. Avaya Ev şêranî Ev kamîre bigire. Ev şêranî bi rismê kek Mesûd û Mezlûm Ebdê Yekîtiya Kurd gelekî ciwan e. Û Rûdaw ser çika Rûdaw jî ser bû. Gava ku te qal kir. Me xebera wê xwend, nûçeya wê xwend. General Mezlûm Ebdî dema ku hate cem Serok Barzanî dîmenekî gelekî ciwan bû, Kurd pê kêfxweş bûn, heta na jî pê kêfxweş in, ev jî ala Kurdistanê ye. Ez vekim. Ev jî heva dikarî bibêjî ev jî şêranî ye. Ev jî şîranî ye. Ev kamîra ye. Ev çi bû kek Zuhêr? Ev jî dil. Aha, binêre, binêre, binêre. Ev jî ev jî çokolata ne. Ev ev jî suretê suretê General Mazlum û Serok Barzanî li ser çokolata çêkiriye. Bi rastî tiştekî ciwan e. Xuya ye. Xuya ye, diyar e, baş e. Ev jî. Hinekan xwarine, ez nizanim kê xwariye. Erê ew ew kek Bradost de Bradost Bradost Ezîzî prodûserê min î bultena saet 7 ji Vienna hatiye vê derê. Bradost birêve birçî bûye ev çokolata xwarine. Tiştek nabe. Xemnakê Şêranî ji bo Kurdistanê. Şêranî ji bo Kurdistanê. Yekitiya Yekitiya Kurd. Ev jî Zuhêr. Ev jî polê Nemir bavê Nemir bavê Netewî. Kanî nîşanî kamîrê bide. Polê bi Elmanî ne. Ev jî pûl in. Bi be polê dikare. Vê yan vê kamîrê. Li Elmanya bela bike. Ev jî pûl in. Dikarî nama bişîne bi va pûla. Evayê pûlê resmî ne. Dikarî dikarî van nameyan, mektûban vê pûlê yan jî van pûlan li ser xî bişînî. Tamam. Ev jî û ev jî ev çi ne? Her çar perçê Kurdistanê. Ev camêra şêwekar e pûlan çêdike û pûlê wî jî resmî ne li Almanya. Aha ev ev piraza xwe ye. Piraza Pira delalê ye. Yekitiya ji bo Yekitiya Kurdistanê her çar perçê Kurdistanê her her pûlek her pûlek a remza welatekî. Ev navnîşana welatekî. Her ev jî her cihekî ev jî a an ku dere? Mezarê Nemir Bavê Nemir. Ev jî mezargeha Arşîfa Barzaniyê Nemir e. Belê. Ev jî Hewlêrê ye. Newroza herî mezin ya diaspora Kurdî temaşevanên hêja li vê derê em bi we re pîroz dikin. Rojeke binêrim rojeke gelekî dirêj be yanî em ê biranekî bêhna we fereh be em ê rojeke dirêj bi hev re derbas bikin. Ev çi bû? Zû Ev jî ji xwe de evaya dikare bikişîne ji aliyê. Yani evaya baş e, baş e tiştek nabe. Ev gelekî ew. Çikolata tê de ye. Ev çokolata, ev ev çokolata me nîşan da. Şêraniya Yekîtiya Kurdistanê Zuhêr, destê te sax be, gelekî spas, tu her hebî, tiştekî din dixwazî bêjî heye? Em dixwazim bêjim em birîna menê sedê sala. Vê kamerê binêre. Birîna menê serê sedê sala yê dermanê wêna Yekîtiya Tevgera Kurd e. Bijî Kurd û Kurdistan û hêviya me bi we ve girêdayî înşallah ku yekîtiya xwe bikin em peykelê we di nava dilê xwe çêkin. Gelekî spas, gelekî spas Zuhêr. Te her hebî. Newroza we pîroz be. Te her hebî, te her hebî. Zor zor spas. Bijî ji te re. Gelekî spas. Bira ez vê nîşanî xelkê bidim. Ez ê kerem ke, kerem ke. Kerem ke, ser çavê min. Ez temaşevanên hêja ez ê vê diyariyê nîşanî nîşanî xelkê bidim ku li vê Newrozê amade bûne bibînin hûn. Gelekî ciwan e. Ev ev çokolateke gelekî navdar e li Ewropa. Bibînin. Ciwan e. Xelk temaşevanên hêja millet Kurd bi vî dîmenî gelekî kêfxweş bûn bi rastî. Li her çar perçeyên Kurdistanê, li derveyî Kurdistanê dema ku dîmenê Serok Barzanî û Mezlûm Ebdî Fermandarê Giştî yê HSD'ê Hêzên Sûriya Demokratîk dîtin, hêviyeke pir mezin li cem wan çêbû. Ez bi xwe jî yek ji wan bûm bi rastî. Kêfxweş bûm.